Biryar hatî girtin li ser bingeha hişmendiya Rêveberiya Xweser ku her biryar û tedabîrên ku re aborî û civakê bi ser xê wê werine girtin. Ev biryar gava yekê ye ji bo rêxistina bazirganiya derve bi rengekî giştî û ji bo rêxistina bazirganiya otomobîla û girêdana wê bi xwesteka aborî ya bazara re û bi girêdan jî bi gelek warên dî ve, bi warên ekolojî ve, bi warên tenduristiyê ve. Gelek sedemên vê biryarên hene, hinek jê girêdayî ne bi aboriya herêmê ve û bi polîtîkên aborî yê ku têne standin û hinek jî girêdayî ne bi warê tenduristiyê ve û bi warê ekolojî ve. Bandorên vê biryarê di warê aborî de gelek hene. Ya yekemîn em dixwazin kemiya perê beyanî em biparêzin deverê de û em nehêlin êdî gelek perê beyanî derkevine derve. Ji ber ev pere wexta bimînin di iqtîsada herêmê de wê berê xwe bidine kar û ew pere wê têkevin projeya de û ew proje jî wê her derfetên kar ji miletê me re vekin û wê bihêlin jî ku cihrengînên çavkaniyê dahata jî ji xelkê me re bi kar werin û her jî proje gava tên avakirin jî ji xwe wê bingehê aborî li devera me û li herêma me wê xurt bibe. Ji vê yekê jî em dixwazin ev sermayê ku berê xwe didê derve bimînê di hundirû de û karên aborî û projeyên iqtîsadî, projeyên di warê memela de bin, di warê şerîkata de bin çi jî gerek di hundira di hundir de ev pere bi kar werin. Ji ber wê yekê jî me dît nû em karibin tedbîrekê bikin nû çi qîsî ev pere bimînin di hundirû de baş e ji ber Kirîna kirîna otomobîla ji derve gelek pere beyanî derdikevine. Ew mazot û mehrûqatê ku ji va siyara re bi kar tên, di vî wextî de warê zîraetê, warê çandiniyê bi hacet e rastî. Me got ew mazot gerek herê warê çandiniyê. Ji ber bi hacet e warê çandiniyê vê demê. Cuda em hemî zanin ku çiqîsî hijmara otomobîla li herêma me pir bûye û pirbûna wê hijmarê jî dihêlê dû dixan gelek derkevê ji wa otomobîla û hewaya me gelek qerêj girtiye. Bandorê vî tiştî li hemî wara hatine bi kar hatine, yanî di warê tenduristiyê de bi kar hatine, di warê çandiniyê de bi kar hatine û di warê aboriyê de jî bi kar hatine. Ji ber vêna jî em dixwazin hejmara otomobîla êdî em kêm kin li devera xwe û ticareta wa jî derbasbûna wana, kirîna wana jî em girê din bi xwesteka sûkê ve û em girê din jî bi polîtîkên aborî, polotîkên ekolojî, polotîkên tendirustî yê ku li devera me bi kar werin. Ji ber wêna ez dibêjim her niha û pê de Rêveberiya Xweser ya Rojhilat û Bakuriyê Sûriyê gelek tedabîr û polotîk wê bi kar bînê di vî warî de ji bo ku her timî jî di armanca me de ye û rewşa civaka me, rewşa aboriya me bi ser kevê.